pirsgirêk bi dawî bibe. Gava ku Tirkiyeke bi aşîtî, demokratîk hebe, ji Yekîtiya Ewropa re gelek dibe endameke xurt, bi hêz. Dikare piştgiriyeke xurttir ji Yekîtiya Ewropa re bike. Ema dewleteke her tim di nava xwe de di nava şer de ye, gelê xwe dikuje, mafê mirovan binpê dike, wê demê Yekîtiya Ewropa jî her tim birîndar dibe pê. Ji bo ku Yekîtiya Ewropa jî xurt be, ser piya be, pêwîst e Tirkiyeke rast, demokratîk, mafê mirovan di destûra xwe de hem dinivîsîne hem jî pêk tîne û hemû gelên di hundirê Tirkiyê de bi şêwazeke aşîtî bikaribe bijîn, xwedî maf be, xwedî nasname be. Ev ya di hundirê Sûrî de jî pirsgirêk wiha ye. Yani êrişên ku îro ser Herêma Kurdistanê ê ku bi sala ye wek herêmeke xweser tê nasîn di hundir sînorê Iraqê de, ama ji ber gefên dewleta Tirkiyê hema çawa dibe ku ev herêm jî têk diçe. Her roj êrişên ku li ser Herêma Kurdistanê tê kirin, xelkên ku tên kuştin, penaber dibin, îstiqrar tê tune, Iraq nabe, îstiqrar Iraqê de çênabe. Mudaxelên dewletên din di hundirê va welatan de çêdibe, hemî pirsgirêk Tirkiyê.